Her li ser mijara jiyanjidestana hunermendê mezin Seîd Yûsif ez ê berê xwe bidim hunermendê Kurd birêz Kemîran Îbrahîm li vê derê bi me re amade ye. Birêz Kemîran tu bi xêr hatî. Di destpêkê de em dixwazin tu ji me re behsa jiyan û xebat û rol û bandora hunermend Seîd Yûsif di nava civak û hunera Kurdî de tu ji me re bikî. Destpêkê ez sersaxiyê ji miletê Kurd re hemû kî dixwazim. Bi rastî çûna hunermend Seîd Yûsif xisaretekî mezin bû ji me Kurda re, bi taybet ji pirtûkxana hunerî û tûrasê Kurdî re. Çimkî Seîd Yûsif hê ew qudret cem wî hebû wekû awazdaner, wekû kelîmat, çimkî roya wî di mujtemeyê Kurdî de gelekî kûr bû. Ji ez karim bêjim xisaretek gelkî mezin bû ji me Kurda re. Seîd Yûsif di salê 1964 yekem car tê ser şanoyê li Merkez Seqafî li bajarê Qamişlo li bin sînema Şehrizad li wê derê. Di sala 1964 de ew Doktor Mihemed Elî Zaza ferqek çêkiribûn bi navê Merkez Seqafî, serkêşiya Doktor Mihemed Elî Zaza bû, jinyarê amêrê viyolîn bû, kemanê bû ew. Di wê demê de Seîd Yûsif dest bi strana kurdî kiriye wekû teelîf, wekû awaz, wekû. Yanî yekem xebata xwe ya hunerî ji wê derê dest pê kir, 64an de. 64an de. Yekem, em karibin Seîd Yûsif yekem hunermend wê Rojava di wê demê de. Çê çara wekû strana kurdî wek teelîf, awaz û gotin, kelîmat, helbest çêkiriye strana kurdî a nûjen. Pêşî fetra wî folklor bû, folklorê bû. Ji ber çi ji ber wê wê demê de wişyariyekî netewî, niştîmanî, ew jî tesîra şoreşa Frensî wekû şoreşa Oktober ew tesîr hebû. Di wê demê de beriya merhela Seîd Yûsif helbestvan çêbûn. Wek Cegerxwîn, Cum'eya Xwêbûn, wextê ew çêbûn a, ji ber ku Cegerxwîn wah û Qedrî Can wa jî berhemê xwe yî wekû helbest, şi'r di hewa de belav dikirin. Wekî yekî wek Seîd Yûsif hat, ê dît ku şi'r jî hazir e. Yekser awaz ji bo danîn, awaz ji bo wan ji wan şi'ra danîn an. Di wê fetrê de û bi tesîra tevgera kurdî jî wê fetrê de û şoreşa Berzaniyê nemir a, yanî wişyarikî netewî niştîmanî li cem Seîd çêbû. Di wê demê de Seîd Yûsif strana Ey Newroz got, Ey Newroz. Sirûda Ey Newroz cejna kurd û Kurdê qehreman e. Di wê demê de strana Kurdistan yan heman teelîfê çêkir e. Wekû di warê netewî û niştîmanî de. Sala heftê de wextê got çê Bêrûdê komeke muzîkê çikê bi navê Koma Newroz. Bi erebî de Firqet El Kurdiyê Libnaniyê. Di wê demê de yekem car hunermend. Salê heftê de. Salê heftê de. Yekem car wekû hunermendek komekê çêdike bi navê Kurdê Libnanê çêdike li wê derê ser şano teqdîm dike û qiyada Libnanî û reîsê Libnan hazir li wê derê yekem car wekû qediye qediyek Kurdî bi navê Seîdî jî tê ser şanoyê û stranê Kurdî netewî û wekû miletê Ereb tê naskirin yanî ev cema gel Tişkî ne hindik e ev. Bi nisbê ku dewra Seîdî jî di vê mecalî de. Got piştî wê tê Radyoya Bexdad strana Rewşenê wê li tomar dike. Tê Radyoya Kerkûk ew Şêrîn Şêrîn Melle tên tomar dikin. Ew cake dî divegerê Libnanê. Piştî xirabûna Libnanê cake dî divegerê Rojava. Li Qamişlo dî xebata xwe li wir berdewam dike. Di warê monoloj de gelekî Seîdî strana ev yê jina gotî monoloj yanî di warê îçtîmaî de îçtîmaî de civakî de di warê îçtîmaî civakî de Seîdî Yûsif ew tiştê ku nerê tiştê wekû tiştê silbî yanî di mujtemeyê kurdî de keşif kir yanî teelîf kir yanî monolojîst a. Di warê Serê jinê yanî Seîdî jî huner bû di qediya jinê qediya jinê ser qediya jinê gotiye. Belê jina Kurd mesela wek strana wa mencê wa rîhanê wa sozinê tim şiyar in ber hev bidin xwendinê. Pişê wekî ji zanistî yanî dewra jinê lazim di civaka Kurdî de hebe û di şoreşê Kurdî de hebe. Birêz Kemiran bêhtir bandora kîjan hunermendî li ser hunermendê nemir Seîd Yûsêf hebû? Seîd jî dibêje dibê dibê tesîra Mihemed Arifê Cezîrî li ser min hebû. Mihemed Arifê Cezîrî ser ser min hebû. Çunke ew dibêje dibê bi erebî dibêje Mihemed Arif Cizîrî tuhfe tarîxî xalîde e. Dê wê demê jî min li radyoya Sûrî jî min li guhdar kir Mihemed Ebkirîm mîrê Biziqê bû, mîrê Tamborê bû Mihemed Ebkirîm. Dê li wî jî li wî jî tesîr bûme. Tesîra wa jî li me ye. Û Miradê Kinê jî, Miradê Kinê, Kinê li Kirmançê dixê li Kurdistana Bakur bû. Gelkî Seîdî jî mucib bû yanî. Baş e birêz Kemran te behsa mîrê tembûrê kir. Niha hunermend Seîd Yûsêf navdar e ku bi Emîr el Buziq. Ew nav çawa hate lê hate kirin? Em karin du nuqta em karin bêjin a. Yekem bi îtîbar Seîd Yûsêf wek ku ême em li Sûriya dewletek destûrî meselen Sûrî ême me du em Sûrî ne em li Sûriya ne nîqaba fenanî fenane hebû li îzaa Sûrî. Seîd Yûsif endamek endamek jê bû Seîd Yûsif û ji ber ku ereb jî di warê mûsîqa de dibêjin nebêje pêşketî ne çimkî kiyanê wan siyasî berî ême hene pêşketî ne. Wextê min kovara Hûna Dîmeşq ya televîzyon Sûrî derket ceke lîqak pêr kirin wa hunermenda û nîqabê wî kiriye danîbûn El Emîr Biziq Thanî Ba'd Mihemed Ebkirî. Ev mesderkî zanistî ye, ilmî ye yanî bî xedd nezer yanî dewleta Be'se û dewleta navê Cumhuriyê li Erebiyê Sûriyê bî xedd nezer ev behsa mislehekî ilmî tune. Kemran belê wekû wekû yanî huner çend em bêjin hejmara hunerê ku pêşkêş kiriye stran çend in yanî gelekî heta niha wekû hejmareke fermî tune ye. Û Se'dî ji muqabela xwe digo heşt dîwanên hene. Heşt dîwan yanî hemû helbestê wî ne û wî hemû awaz jê danîne. Ê wî. Anek cem me mesela du dol cem hene. Yek Rewşen ev dihokê ça bûye. A yekem cayî govenda dilan. Ev herdu cem hene û ji ber ku zû de ji Kurdistana Rojava derketime jî ez demek bi destê min nehatiye. Ev jî vê havînî Se'dî Yûsif diyarî min kir. Beda'a Te'lîm Agir li Biziq, Fêrbûna Biziqê. Yanî bi kurdî jî dinivîsand û bi erebî jî. Bi erebî jî, aha. Zimanê erebî jî gelkî xwe. Ew her heşt dîwan çapkirî ne gelo? Ez vê yekê ez nizanim bi rastî. Lê cem wî nivîsandî. Hek çap nekiribin cem wî nivîsîye li malê cem wî. Hatiye parastin heta niha? A, hatiye parastin. Vê havînê bi me re pêwendî bi me re kir wextê dema ku hat Qamişlo yekem car hat Qamişlo. Piştî ew rewşa Sûrî çêbû, ew rodawê ku çêbûn a, dixwest ez herim cem wî, erşîfê xwe bidê min, albomê wî tiştê ku serokê Kurda re hebin, wek ku meselan tesîsa Partî Hizbî Demokratî Kurdistanê a şêstî meselan ew wî wê demê serok wî dawe kiribû li Mesîf Seîd Yûsif beşdar bûbû. Dixwest wa arşîfa bidê min ez tewsîq bikim hemû. Ji ber ez gelkî nêzîkî wî bûm. Yekem car min notê wî note Israrî Seîd note min nivîsandin yekem car. Ev li Kurdistana Sûriye min çêkirî 2003 min ev çêkirî notê wî min çêkirine. Wî bêhtir dixwest wî ev min dibînê min bêhtir ez karim ez binivîsêm min bêhtir nêzîkî bikim stranî tehlîl bikim tesnîf bikim yanî Di hemû tiştê ku gotiye. Adî xwe li dema ku Libnanê bû jî bêhtir yanî wê yekem car wê wextî stranê qewmî digotin netewî digotin a û masadir li cem min hazir in yanî û yekem car wê strana wê strana dikê dinya hejan dikê dolab geran serberzaniyê Mehmed wê demê gotiye yekem car. Ji ber helwestên xwe yên netewî rastî astengîyan dihat li ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Wekû astengî meselen ew tefkîra wî çawa ez fikra wî ji te re bêjim got hunermend got têkevî hepsê de ez ne bi vî tiştî re me. Got têkevî hepsê de ez nikarim telîf bikim. Û jiyan heyat hatiye guhertin e. Jêr qebûl nedikirin bi kurdî meselen di muessesatê muessesatê erebî de misl televîzyona Sûrî de bi stranê kurdî bêjî. Di vê mecalê tenî karîbû vê mecalê tenî wek bê astengî hebû a. Bes wek di mecalê dî de azad bûn li Newroza li daweta ême bi kurda vî tiştî hûn bêhtir zanin û em jî hemû zanin ji me re mesmûh bû a vê tişt. Gelek spas ji bo hunermend û akademînas Kemîran Îbrahîm, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Gelek spas. Belê temaşevanê ca em ê navberek biçûk bidinê heta ku em berdewamî bi bultena xwe bînin.